Eger tu me amaje pê bikey piştî 80 roja ji dabeşnekirina mûçey çawa bû parê te êkî hem yê sehb kir û te neşiya parê xwe wergirî mûçê xwe wergirî? Bi Xwedê ma dê çawa sehb kem? Mektebekê berî sal û nîvê hîlel me kiribû. Piştî hingî caba min virê kir gotî me ya ewdî kirî. Ez çima emrê jî bes min îtîsalat pê nekirin. Berî pênc-şeş heyveka telefona min kir gotî elesas 5 milyonê te min got babo min çi nevêtin bes ratibêm ew muawêt hîlel hem me kirî ji me wek birin bi denevê. Min ew rîsale bi xorzoyê xwe virê kir, xorzoyê min gote min xalet eve mektebeka wehmî ye, şiyarî xwe bî, carekê ya keftiye tê de nekî careka dî min got bila. Û min rîsale ne bû virêkîne ne wan bû virêkîne. Berî çendekê rîsalek bi min virê kir, manê min berî hingî cinsiyet xwe tiştêt xwe xir min bûyê şerîkê virê kiribûn. Min bû virê kiribûn. Îna hema dibêjî wekî wekî tiştekê tedrîskirî. Yani saet du 50 deqa bû. Rîsala bû min virê kir, gote min mektebê gote min parê te hatin, min gote ez nizanim. Min berê xwe da rîsalê gotî ka bû min wê rîsalê virê ke jinkekê toxift û tu wê govê de jî penqil merkezî li Iraqî bi tescîl ve pinde reqemekê ve oxift û gel wê de wî jî telefon kire ve rîsala bi cop rîsala ve ka wê bûm pelîne virê ke min hela gotî rîsalek bû te hat û tescîlê ve virê kire ve gotî hat min jî got hat ka bi me virê ke min virê kir heta min hû berê xwe dê bexdemê karta min 0 bû milyonek û 400 hezar û 5000 û tiştek bûn berê xwe de milyonek û 400 hezar ek thaniye de ma beyna telefonê ma beyna liqaê yani şikla pelîmê ve hemî ve 8 deqa bûn û çûn. Evro te seredana Duhokê kiriye ji bo hindê ku mişkîla te bête helkirin çareser bû çawa bû? Xwedê ez evro kemin hema min roja ewil îtîsalat bi midîrê Panqel Ehlê Iraqî kir di Facebookî de. Min gotê seyda hal û mesel me ven hemî tişt min taswî kirin virê kirin. Gote min enem şêm heta tu 8 spêdê nik me hazir bî. 8 spêdê telefona min kir gote min hera ehlîl VI VI el Bank el Iraqî el ewla. Ez çûme wê rê îno gotî ku dê hera bank dî. Heta min hû kiriye he berê xwe demê ew 4000 dînarê tê de jî çar herê 700 700 birîtin yani ev emel hîviyê do karta te ew dî bikeyn. Bes Xwedêş midîrê panqê razî bîtin û û ehl Iraqî wan hemû ekseran îtîsalat li Bexda kir û ew dî kir bû min rawestand karta min karteka dijî bû min dirist kir ev ew da ve bes eva dî ya wehmî ye yani ew rîsala bû panqa dî çûy VIP çe nizat çe nizanim çe ya bû 0 bî yani û ew nav yê mechûl e û ew şikil yê mechûl e û ew rê telefona bû min kirî ya mechûl e. Baş ev kesên ku hûsa serî hatî mûçêt wan hatîne sehbkirin dîtina gelekin yan tu tenî? Xwedê ez nizanim ya min zanî gotî hindekê dijî berî hingî yê tûşbîn bes yani yê xaric Iraqê çûn bes evey bû daxilî Iraqê çûn. Yani baş e ew reqema bû daxilî li penqil Iraqî hatî ma neşên اتصالekê pê bikin ma emîlê dixwînînin ma nizanin kî ne kî nînin ma divê ev zanin ma em nizanîn. Baş e te skala tomar kiriye? Xwedê ma dê skaleyê ser çi tomar ke ratibê min çû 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 skala ew ser hikmetê ye bizanin ka kî ne ma dê ez zanim. Daxwaza te çi ye? Daxwaza min ew e kes ew şikilê yani em ez teecib girtîm ew şikilê maaşî bû min virêkê ew belê gotî ew rîsala duwê te virê kiriye ku wan gotî eveyê parê te dê seheb ketin. Çawa bît ez nizanim. Çawa înayîne derê ez nizanim. Çawa karta me zaniye ez nizanim. Yani rastî manê berî hingî min melumatê xwe xir bûyê bûyê şerîkê virê kiribûn rastî.